Şêx Şemo me ji eşîra Mala Zero me. Wala bangawaziya me ji miletê me re heye. Me jî bi navê hemû eşaîrê Şingalê. Me bang li miletê xwe kiriye û miletê xwe me şar kiriye û em mal bi mal me civîn ji hemû re jî çêkirîne û û ser kartê wan ê dengdanê jî em sekinîne û me takîdî kiriye yanî ji miletê xwe, miletê me jî cê baweriyeka me here mezin e. Yanî hemû ji berekê ve roja dehî meha 10 wê çine ser sindoqê dengdanê, wê çavê dijmin bişkênin, wê tola 74 fermana vekin û wê karibin mafê xwe jî biparêzin. Çengo êdî tirê Şingal ji leyskêt siyasî û bercewendiyêt xelkekî derketiye. Îro ser bercewendiyêt xwe, ser axa xwe, ser miletê xwe, ser 74 îbade li ber çavê wan in. Hemû tişt hatine tiştê berî bav û bapîrê me jî ji me re digot, me bawer nedikir vê fermanê, me lêkolîn kir, me deranîn ke hemû heqîqet in û hemû rast in û ev îbade û ferman li pê ferman hemû li serê miletê me de hatîne. Kes ji me nîne pirsyara xwe kirî heka pêşê wî ji vê dewleta Osmanî berederî dinyayê bû weke çilo ev niho hawarê me yê çûyîn li Kurdistanê re derketîne bi zanebûn ew pîlan li ser me danîn û bi hezara keç û xortê di me niho berederî dinyayê bûn û dewletê di Ewropa re derketin destê me û destê wan û axa wan jêk hate qutkirin. Îro milet hatiye fêmkirin ji milet re cê baweriyeke here mezin e padê. Padê hizbeka reîsî ye, hizbeka resmî ye li Iraqê de û qewetê xwe yê eskerî jî heye û qewetê xwe yê parastinê jî heye û heya xwe oldara heye, heya xwe eşayîrî heye, heya xwe wekû gotî malbatê şehîd e. Hemû yanî sazî û dezgehê Şingalê hemû jî di nav milet geriyane û em di wê baweriyê de ne serî sed û îşallah bila milet li hîviya serkeftina întîxaba Roja piştir piştî beyana Mireş'ê di Parlemanê Iraqê têne bangawekirin înşallah hefleke xweş berfireh cê kêfxweşiyê û wê hingê sozin cidî di ser milê rêxistinê hene û li serê Mireş'ê me Şêx Simêr de jî hene wê hingê jî ew ê sozê di xwe bide sozê ê di avakirina Şingalê Her gundekî Şingalê qeek jê re bê çêkirê, nişxêr û şerê di wî miletê wê derê re bes karibin tifaq û tebayî xêr û şerê di xwe li wan qe'a de bi cî bikin û cê kêfxweşiyê be ji miletê me re û îşele serketin ya me ye sedî sed e û em di wê baweriyê de ne jî û ji xwe milet jî hem wê dî de berî çend roja pîlana danîn cake dîtirê ew pîlan jî bi bin ket. Û îşala min ji Xwedê bi re cûne caheke dîtirê, heta seneke dîtirê bêt babê Şêx karibe seredana mezargehê Şerfedîn jî bike û û tifaqa miletê Êzdî çê bibe û ew pêşmergeyên hol mezargehê Şerfedîn de jî em wekû hêzê me yê eskerî wan nabînin xelkekî biyanî, Êzidî ne, miletê me ne û em ji Xwedê bawer in çend însanek li wê derê de hene ji ser bercewendiyê xwe şexsî kar dikin, ew jî kê wî fikrî bihêlin wêne ser fikrê êstaya xwe, ser miletê xwe, ser axa xwe. Karibe tekoşîna xwe bide meşandin û civata Êzidî mezin bibe û û li erd û axê xwe xweyî derkevin û cimaetê di me û ev miletê me di bin van kampa de yanî bi rastî cihê dilgiraniyeke here mezin e ji me re û û me gelek wekû gêtî dibê sêv micerib yanî me gelek bedêlê di giran dan bes me serê xwe ji dijmina re neçimand û soza me dayî şehîdê di xwe em ê wê sozê pêk bînin û kî ji me li ber vê axê û vê çend û netewê di xwe de em şehîd jî bikevin cihê şehadetê cihê serkeftinê ye. Ji me re fexr û şenayî ye şehadet û hevalê me pir ezîz canê xwe dan ser vê rêkê û em soz didin em jî kê canê xwe bidin û em ê rêka wan bişopînin û serketin sedî sed e û bila dijmin miletê me nexapîne miletê me li kampa jî îro asayîşa wan heye yebeşa wan heye hizba wan heye xweseriya Şingalê heye hemû sazî û dezgehê Şingalê di ava ne û serketin ya me ye em cê baweriyeke here mezin e Şêx Simêr jî ji maleke ciwamêr heye me cage dijî got û ca gedî bi navê Heya Eşayîrî em deng li miletê xwe dikin, ji berekê ve rabin roja dengdanê şerê herî mezin ew e, tevna dijmin bişkênin û dengê xwe bidine padê. Ez jî Xelef Ehmed Şiho wek endamekî Heya Eşayîrî ya Şingalê îro ez jî cihê xwe li vê heyê de digirim. Min divê ez çend gotina bîjim ser van întixabatê de ke niha êd mesîrî ne êd muhim in ji ber çar roj mayne. Em dengê xwe digihîne miletê xwe van her çar roja. Miletê me li bîra wan hebê. Dengdan vê carê dengdana miletê me, miletê Iraqê bi giştî derbasî dengdana bê ne wek her carê diya. Ji ber vî salê derbasî de gelek şehîd hatin dayîn, gelek îş û azara hemû xelkê Iraqê çêbû bi taybetî miletê Êzidî û miletê Şingalê jî li nav de. Îro em dengê xwe digihînin hemû xelkê Iraqê, ne yê Êzidî û Şingalê tenê. Li van roja de van rojê de me sîrî zanebin heke nû tixîreke nû a cidrî li Iraqê de bê çêkirin em daxwazê ji hemû xelkê Iraqê dikin bi qewet derbasî întixabata bin û xelkê me Êzidî bi taybetî îro roj roj tê hebûn û nebûna hemû xelkê Iraqê ye. Em daxwazê ji xelkê xwe dikin hebûna xwe bidine diyarkirin, partiya xwe nas bikin, Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya, partiya hemû Êzidiya ye, partiya şehîda ye, partiya fermana ye, partiya rizgarkiriya ye, partiya êsîra ye, partiya berxwedanê ye, partiya serbilindiyê ye. Li vê derê de em daxwaz ji miletê xwe dikin Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya ne ji bîr kirin. Partiya Azadî û Demokratî siyaseta wê ne li bin siyaseta ti partiya de ye, ne nêzîkî ti partiya ye, girêdayî tenê Êzidiya û xelkê Şingalê bi giştî ye. Ereb jî li nav de, Misilmanê Kirmanc jî li nav de. Bila hemû xelkê me Şingalê zanibê îro ev partî bi xwîna şehîda hatiye avakirin, ne li bin siyaseta ti hizbê Partî siyasî di heke tesîra wê ser civaka Êzidî heyî û gelek cara tê behskirin li hemû civaka me Êzidî de bi taybetî bijîn Partiya Azadî û Demokratî li bin tesîra PKK'ê de ye, em bin tesîra PDK'ê de ye, em ne li bin tesîra kitek partiyek Kurdî de yîne û ne li bin tesîra kitek partiya Erebî de yîne, em li bin tesîra civaka xwe Êzidî de yîne. Em daxwazê ji miletê xwe dikin bi qewet partiya xwe nas bikin, bi qewet derbasî întîxabata bin. Em daxwazê careke dî ji miletê xwe dikin bi qewet xwîna şehîda ji bîra nekin. Fermana fermana 2014 sê heşt ji bîra nekin û hemû fermanê derbasî ji bîra nekin, îş û azara dayik û xwîşka ji bîra nekin. Em daxwazê ji miletê xwe dikin vê carê bi qewet derbasî întîxabatê Berlemanê Iraqê bibin. Hebûn û nebûna Êzidiya îro li Iraqa federal de li ser milê her Êzidiyekî ye, li ser milê her Êzidiyekî karibê dengê xwe bide. Em daxwaziyê ji miletê xwe dikin bê tirs, bê pirs di derbasî întîxabata bibin. Roja mesîriye ti cara jî Êzidî bê xîret nemayne, daîm û daîmen Êzidî bi xîret in. Çi dibê bila bibê, sicin hebê, eşkence hebê, mihasibe hebê hemûyê bidine pişta xwe. Îro Partiya Azadî û Demokratî bidine ber çavê xwe. Navzetê we jî tê naskirin Şêx Semîr ji bine maleke hêja ye. Taliya Şêx Mîrzê Alqûsî ye. Ev rastiyeke me lîkolîn kiriye. Bi deha navzet hebûn. Wek padê me karî navzetê xwe diyar bikin. Ema me çima ji vê malê diyar kiriye? Ev maleke ke serê xwe dayî Sirra xwe nedayî, em bahar dikin dîsanê li vê merhela Iraqa federal de li van van vê berlemanê Iraqî ke ji nû bi ji nû ji nû de tê hilbijartin Şêx Semîr jî cihê xwe li wî berlemanê de bigirê wê hemû îş û azarê Êzidiya îniyê ziman li wî berlemanê de li hemû dinyayê wê belav ke. Em bahar dikin Şêx Semîr biye Cihê mesûltiyê wê behweriyê hesabê xwestin ê 2014 sisey heşt roja fermana ke serê Êzidiya rabûyî Şêx Semîr cihê behweriyê ye. Şêx Semîr ciheke em Êzidî civaka Êzidî bi qewet li Başûrê Kurdistanê li Şingalê heqê me yê dengdanê me hemû heye. Em Şêx Semîr û partiya xwe Azadî û Demokratiya Êzidiya ji bîr nekin. Em ricayeke mezin em jî wek însanekî Êzidî ji eşîra Simoqiya em dengê xwe digihînin hemû miletê xwe behweriyeke xurt bidine partiya xwe. Ez Şêx Murad im. Elhemdullah me ji Xwedê qebûl e û Tawisî Melek ev wucuhul eşayîr ev rîhespiyê di Êzidiya xweyayê di Êzidiya mala Xwedê ava gelek roj nî kel qehwa xwe kel civata xwe em nabînin û kem li bayek ra negerîn yanî em dibînin em ê bêjin bila ne 75% bila 60% bê yanî ev 60% ev heqîqet Rêspiyê di me û mezinê di me de Êzidiya û şêx û muxtarê di me çiyayê Şingalê. Ev ê ji derve jî ji derve jî heke ew şixuleka nikarin bikin jî eşkeranî îşela em recûne şixula wan. Ev seriyê û şixula we re çêkiriye û wê şixulê ji me re dikin. Înşellah hevalên me yîne.